Dayê te got îja rehmetiya pîra me Zacîre bi rehmetiyê kalê me Mistefa Dağ re zewicî. Îja berî pêr bizewici zarokê wê hebûn ji Bedran. Belê. Berî pêr bizewice zarokê wê hebûn. Zarokê wê hebûn birê me birê me Evdo navî Evdilxefûr bûn digot Evdo. Û xwa me wetfa. Û îja dawiyê jî îja ê wê tedî berê me gotiye zaten sê hewî bûn. Du sê du hewî hatibûn ser diya min. Îja yek jê qîza apê mêrê wê bû û mêrê wê qîza lawê metka diya min bû jî. Merivê hev bûn tevde. Û ya dawiyê tedî Qîza Şêx xwe Şêx Evdilkerîm ji mala Bûbê bû. Îja piştî cahil bû, xwe dilê wan hevdû girt. Zilamê wê jî him zengîn bû, him yaqişiqlî bû. Û ciya min jî pîrekek pir bedew bû, em lê neçûne zaten. Îja rabû ku bû sê hewî, wek hawî tabî qehr çêdibe. Îja a mala Bûbê tamûl nedikir. Hewî tamûl nedikir. Hewî tamûl nedikir, îca ê diya min di dûr re îca zilamê qeyne li mal bû. Îca Xwedê lawikek dabû rehmetiya şaxê jî a ji mala bû bê xwe Şêx Evdilkerîm û ê Hecî Seyro jî niza kîja Xwedê dabûye ew jî lawik bû. Ciya min jî ket nav ciya cotik Xwedê dayê di dû wetfa û Evdê Evdirehman re, Evdilxefûr re. Îja berê çi çêbûn, miribûn, nemiribûn ez nizanim wêya. Îja Xwedê cotik lawik dayî û cihê her kê di xaniyê xwe de ne ya. Û paca di orta wan de ye. Paca biçûk di orta wê mala zilamê wê jî de ye ya têrî hewgiya wê de ye. Îja got Xwedê cotik da min û ne çira berê çirê gazê bûn. Got çira min jî gaza min jî nemabû û got ez tehriyê de. Tehriyê de Got sêlekê min jî her du jî ez jî nav ciya de me. Got min dî carkê zilamê me hat. Ha çû mala aîla xwe. Nehat hêla min zaten. Got çû hêla xwe. Got sêlekê min giriya. Her du cihê wî giriya. Ez tehriyê de me û çilî nav ciya de me. Got min dî got ma qey Xwedê tiştek daye zacê. Got ji pîreka xwe re hewiya me re a ji mala bû bê. Got. Got ew wele Xwedê cotik lawik dayê. A got min zanibû xezeb çavê wê de ye ha. Xwedê cotik lawik dayê wê peşka wê were îja lawikê me jî keve. Got wer got ez pir qehirîm. Got min got dilê xwe digot min got vana ya bimirin û ya bimînin. Ez nema ji vî zilama jintiyê dikim. Ma ez ewha me çi çi hal e tê de me. Got rabû got min lawikê min giriyan giriya got min jî lawikê xwe yek jê ê Cêwîkê Hesenê birê me te dî. Got giriyan giriya got min jî got ev çi ye la. Ma bavê wan wiha dibêje û ez ne sitirî me zaten. Got pisma mismamê me pir bûn xwediyê min. Bavê min tune bû birê min tune bû. Got min jî pêçeka wî got min avêt binya niga got min got çi ye vanê ku wer bê bav ku tê wiha ya jî dibêje ev çi hal e. Ya bimirin ya rabin ez diha nema li wan diraz sekinim. Û got ew lawik xeyal tehriyê de bû. Û giyaştê. Û got deng jê nehat, nehat, nehat. Got min jî raştê anî got min got çima lawkê min îja neagirî gund dîra kezeb e. Got min anî avêt ez şîr bidim bavêt himêza xwe. Got min dî got got lawik giyaştî tariyê de mer kir. Got lawik çû. Ew çû. Got ma îcarê got tew îja gava dihat sêlekê min ku bimira jî got di gava dihat got qey lawê zacê miriye. Got nedigot yanî sêlekê min in. Ê de got îja ez wer got ez xweşik, ez jê hatî, ez niha Mûslî û got îja hewî du hev hatine ser min. Got a Hecî Seydo a qîza apê wî em pir ji hev hez dikin. Hema a ji mala bûbê bîna wê teng e me tehmûl nake. Wî hawî wer hasilî got îja me dev ji hev berda jî got îja min anî got ez pir e bû got xwediyê min Got pismam mismamên berê digot tu nizanî vêya çi ye. Vêya hewte nerî kerîk pez û boşik deve anî ber derî hingî jê hatiye û kar dike. Û got îcarê piştî ku nerî ku me dev ji hev berda. Got min dî got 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 îca bira zacîre wer. Zacîre hela bira wer bira wer pismamê min in ê heq in û pir in jî. Got dibê wer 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 bira serê odê ser doşekê rûnê. Got wer dikin got dibê bira îja me mehr ke. Got gijî bi jin e. Got min got dinyayê ji ber hewiya ketime vî halî. Û ew hat tama min jî tune ana li me jî bineriya. Min got ta zarokê min in bira qe qedera Xwedê hatibû ser me. Got min hew tamûl kir werhasilî. Wele got neyse bi çi hawî bû gundê wan nêzî hev bû ê bavê min û ê mala mêrê wê nêzî hevdû bûn. Îja dev ji mêr berda pêv ev dev ji bedran berda pêv ev bedran dayikê dîs li dû negeriya. Belê, got îja li fitiya xwe geriya. Got ez nedihatim, got ez ji xwe re rûniştim ser zarokê xwe min got ez ê rûnêm. Mala min cihê bû, got ez akijêhatî bûm, halê min xweş bû, got pîna mirîşk û elokê xwe min bi hosta da lê kirin. Hingê anî ez jêhatî bûm, hingê halê min xweş bû, got min digot ser zarokê min va sê heben ez ser wan rûnêm. Got îja çûr fitiya xwe geriya, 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 got çû kêdirî got tu mêrkê Henîfî û jina te bi xweşî te aniyê gotiye bi dev ji min berde manim tu li me nanerî, ne zariyê te ne dev ji me berde ez ser zariyê xwe rûnîm. Got îja geriya, geriya, geriya got çû tornê Şêx Evdirehmanê Axtepî. Got her du dinya li ba wan yek bû şêx bûn û cax bûn. Got wî gotiye ez karim fitiya te derxim. Ez karim me kitaba bavê min î çarmeseb li ba min heye. Yanî bî teşbîh nebe ez karim xwe û mehra xwe û bira li hev ra ew bikim helal bikim. Got wer gotiye. Got wê fitû derxista, got min nerî, got wî carê fitî wê derxista, got nesekinî. Ez nesekinî wer hasilî qeder bû. Pîre bavê min jî bi jin e, li gundê din e li Melemûs e. Û jina bavê min jî ji Haciyê ji gundê diya min e heya merva ciya min e. Û di orta wan ew deretê. Dibê wele zilamê min zarokê me tune ne û tu ciwan î, tu xweşik î, tu merva min î, ez ser ked û ava xwe narim. Tu bira tu bî. Navê wê çi bû? Navê wê digo Helo, qey Helîmê bû digo Helo. Min wê dî. Pîreka bavê te Ez zarok bûm, pîreka bavê min. Werhasilî diya min got min nerî tama min tune. Ez deriyê xwe çi xwe asê dikim derî dixebite wê di hundir keve. Bedran. Ez wê ez poşman im. Ez poşman im ez zanim tema min tune. Got rabû îja nebû. Got wan zariyê xwe min hişt wele. Wan zariyê xwe min hişt got hewya min min anî. Got hewya min anî got heya pismamê min xist hundir got ez ê herim kara wê li binê xetê bikim. Ez acîre bernadim. Got min jina wê li got min berde ez ê herim. Ez ji ber hewiya ketime vî halî, tama min tune bû. Binêre, mêrê te min mehr ke, a a bi qîmet ez bim. Çûye kara min wê li binxetê bike ji min re bîne û a bi xatir ez im, tama te tune a. Min berde ez ê herim ji xwe re. Got wele xebera te, wele bê wê eyn li min xe min bikoje, got min got wele tişkî jî bi te nake. Got min berda, got ez çûm wî carê got, got hewiya min a diya ba yanî jina bavê min o. Got hat wê min bir wele. Got wê min bir û got li wir a rabû. Mana me birîn û me. Zarokê xwe kê kê hişt? Rahmetiyê xalê me Evdû û xaltika me Wetfa hişt. Gava zarokê xwe hişt. E e û Hesen jî got sê salî bû. Û rahmetiyê xalê me Hesen Qiziltaş sê salî bû. E sê salî bû. Ê got îca kezeba min bû. Zarokê xwe nadin meriv berî werê bû. Got îca ez hatim gund jî nêzî hevdû ne. Û got îca li ba bavê hatiye ba bavê min îca mar kiriye Melemûs. Got bavê te pir baş bû. Ji min baş bû. Û got hewiya min îca min anî pê wek qehirî. Got min kir nekir serî pê dernediket. Got tiştê malê dibir. Tiştê malê dibir sê sindoq bûn gotiye sê jinanî û sê sindoqê wî tije tişt bûn. Tiştik nehiştibû. Gotibû zarokê min tune qey dibir da zariyê wekî din hebûn. Dibir da wan çawa dikir tiro dikir xwe gunê wan stûyê wan de çûn mala heq. Got serî pêr dernexist. Werhasilî got îja zarokê min mabûn ji min. Gêrî. Got rokê ez çûm çolê. Ew nêzî heve gundê wan. Û got min dî her du her sê zarokê min jî li wir in. Hesen û Wetfa û Evdê, Evdirehman bû. Got min jî got were got îja ka ew li me û berîka min got mewîj û nok tê de bûn. Got min rabû da wan xist dawa wan da kiras li wan bû. Xist dawa wan yanî ku min got bira qe bixwin wan min wan dî û got bavê wan derket û ba kir. Bedran. He got Evdê Hesen. Û wetfa. Û got rebena çeng bûn rabûn got wana jî dawa wan ketin. Got îja ez dimirim dimirim. Got dimirim û ruhê min neçû. Em mecbûr ma. Got îja zarokê min li wir jî çêdibûn. Li ba yanî li ba bavê min jî. Got çêdibûn zarokê min dibûn du sê salî ji min re nedima. Ew jî dimirin. Got kira dîn biba ma. Got îja qîza min berî te. Got Ehmed yek lawikek ji min re çêbû. Got hema ne lawik bû Xwedê Teala şikil çêkiribû. Got çimkî Şêx Mihemedê Melyasîn got her du dinya di gol balê yek in yanî wer ûcax e. Got li me rast hat got ez û bavê te bûn. Got min dî got Mistefa Qayîliya Xwedê îja lawkî gerezeya Xwedê bi te de. Got Mestexfîrillah, estexfîrillah, estexfîr bira bê eyb û ar be çawa wer dibêje. Got zacî re got Mihemedê Melyas in her du dinya li balê got zane. Xwedê te dî têr kişif dike. Got rabû û got îja Xwedê Teala lawik da min navê wî Ehmed bû. Û ê berî wê jî got zêlek ji mir çêbûn hinik miribû. Biçûk bûn hîna û got Ehmed çêbû. Got heqeten te fedî dike bi du çava lê bineriya. Qey ji min nêrebû. Got îja rokê diya min got got apê te got hat Ehmed got berî ê berî te. Xwedê dabû min got Got bi dîl ser xwe danî got la ma rind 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 ma Xwedê heqa rindî bedew çê dike kuro. Got min jî got wele kekê hemo qe zarokê min ji min re namînin bê maşela. Got min dî bavê te got ma za cîrê ma wê hemo wê wan nezerî bike got min got ji dilbijandinê ye ne nezer e. Ez jê hez dike ma qebra bê maşela. Got hingî ji min re nediman û dilê min pê vebû got ma. Got îja keçikek min jî hebû navê wê Hesîna çêbû. Got ew jî pir bedew bû, xweşik bû. Got berî me wan jî got sêlekê min du sê heb çêbûn miribûn werhasilî. Got îjarê Ehmed got me anî du salî bû me sunet kir. Me sunet kir me kirîbanî danî. Sê roja def û zirnê xist bi dawet bi hela hela gundê wan dirat got çend gund hat ser hev ji bo Got bavê te pir bi xatir bû. Got ji bo kirîvaniyê got hat ser hev wan gunda û got bi dawet û bi dîlan û hela hela got pir xweş bû. Û got îja ma ê me kirî bûn kirîvê hev got ji wan re hest bi wanî ke êl hebû ê esîl canû got anî ber deriyê me girê dan û got ê wan jî çi kufletê wan hebû got bavê te herkê qatik cil ji wan re kirî got ez jî min Ehmed jî li hemêzla xwe kir Û min bixçika cila jî û got min bir ez jî çûm mala wan, kirîvanî bû, got me pir ji hev hez kir. Got Ehmed sunet bû pê ve got xwîna wî nesekinî. Qey wê çaxan za tuxtor tune bû, niza newêr bû, niza çawa dikirin ez nizanim. Got law heşt meha got xwîn ji Ehmed çû. Rehet nebû. Got bela sunetiyê lê ket. Gotiye bela sunetiyê rehet nabe û gongî bedew bû jî. Got heşt meha kişand û îca digot a yadê ay bavo got wer got got ew jî çû got ew jî rehmet kir got qîza min îca min ê aqil dikira berda law û got Hesîna jî berî te bû Hesîna jî hûn nexweş ketin. Got bavê te du heb nokinê me yê kel hebûn yanî reş bûn. Yanî ê kel çawa wê wê sala bizê. Got anî got bira qurbana her du qîzê me be îşa. Guhê wan jê kirin birîn berê werê bû. Guhê wan hinî qelaştin ê xwî jê bê qurban li ber wan digere. Ê xwî jê ney li ber wan nagere. Got ê te xwîn jê hat. Got xwîna wê li eniya te dan. Û got ê xwa te got bi çipiska yî lê xistin xwî jê nehat. Û got xwa te jî çû. Xwa te jî çû rehmet kir ê got qîza min de zariyê min li wir mabû. Û got ê ji min re çêdibûn jî dibûn yek salî, du salî û sê salî dimirin. Û got îja ez dikira dîn biba. Got îja ma ez çûm ser bîrê, bîra nav gund, nav gund hebû berê bîr bûn. Got îja me av dikişand, got îja ji min re gotin, got ji metka te re gotin, got bi zacîrer here ser bîrê. Melemûs bû. Melemûs. Got bi zacîrer her ser bîrê, ê te dî zariyê wî li wir mane û vana jî jêr namînin dimirin û vî lawê wê jî wer mezin bû û wîha wî firoke bû wiha bela lê ket û wer çû pêr her ser bîrê pot matî wî dibir nêzî bîrê dişuştin got wê li aqil maqil berde got metka te jî bi mir hat. Got bi min re hat ser bîrê, got avê zû zû dikişîne, dibê bira tedî şûna pot motê wî şijî wî bira nexuya be. Got min dî got, got min got Xazerî Xanê, mam potê Ehmed li vir hat şir. Got min dî got, keçê tu ciwan î, paşla te Xwedê bide tu jeke çik û kur rikin. Tu çi Ehmed Ehmed a te Xwedê da Xwedê bir. Ê Xwazelî Xanê Xwazelî Xanê got min got, got min dî qelafetê Ehmed hat ber çavê min. Hat ber çavê min bi rêv derew û bi alî mezela derew. Got min got Ehmed kurê min nere ez hatim. Ehmed miriye ha. Kurê min nere ez hatim. Kurê min nere ez hatim metka te bi mir dikire. Got bû wî ra min bi xwe wenda kir. Ehmed pêşiya min e dere. Demek min xwe ew kir. Axir çû. Û got Ehmed nere, Ehmed nere wê rûyê ra min got oda bavê te tu ji zilam bûn û got zilam jî hatin. Got du zilam ma bi min girtin karibûn min zeft bikira. Got min digot Ehmed çû ez ê herim wî bînim. Wer bûye hawî. Îcarê bûye hawî qeder jî temam bû. Îcar got qîza min zariyê min li wir mabûn û zarokê min dimirin û ji mir nediman. Û got bûye hawî yanî got min xêr ji xwe nedî werhasilî. Got Hesîna jî îcar mir. Xwaka te jî mir. Got mezin bû, sê çar salî bû. Got got ka qesolan bînin he têxim nigê xwe nexweş bû. He got min dianî û got xist nigê xwe nikaribû bi rê biçû na nexweş ketibû. Got ew jî çû. Û got qîza min tu tenê ma. Got me xêr ji xwe nedî werhasilî ji ewil heya axir yanî hekayeta ciya min ne îş bû. Ne îş bû dî ku der dîtibû. Diya te birê wê û xweyê wê kes tune bû ne wir hebûn? Na, na ne xwe hebûn ne bira hebûn. Ew ew tenê ji dê û bavê xwe mabû. Ew tenê ji dê û bavê xwe mabû, bavê wê li eskeriyê rehmet kiribû. Ew xwe xwe mabûn ber destê metikê. Dawûd Qaşmaz bû navê bavê wê. He? Dawûd bû navê bavê wê. Navê bavê wê jî Dawûd bû. Dawûd Qaşmaz. He, navê xezûrê wê jî Dawûd. Navê ciya wê çi bû? Navê diya wê Nûran bû. Nûran, he. He. Xwe gobûyê hawê law. Ji kalê kalê me Mistefa çend xwişk û birê wî hebûn navê wan çi bûn? Kalê te Mistefa birî wî hebû Mahmûd, xwa wî hebû Zelîxanê, xwa wî Zînê rehmet kiribû me wê nedî zaten. Zarok sê çar pênc zarok jê mabûn. Ew rehmet kiribû xwa wê navê wê Zînê bû. Û birî wî Ehmed jî hebû Ew jî dijmina bi çi hawê car mar dabû yên za çer kiribû kişandibû kişandibû pê nizanbûn. Wê çaxa kes neçû tixtor mixtor xwişkê. Birî wî Ehmed rehmet kiribû. Mehmûd mabû, Zelîxan mabû, bavê min mabû. Ew jî bûyî hawî wan jî tu xêr ji xwe nedî. Û diya min jî bûyî hawî wî derda kişan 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 taliya dawî jî ew jî Sitara yanî wer hasilî xêr nedî ji ewil heya axir. Navê kalkê te Abdulezîz Dağ bû, navê pîrka te çi bû? Ciya bavê te. Edalet bû jê re digotin Edê. Ciya bavê min. Abdulezîz Dağ bû navê kalkê te. Abdulezîz Dağ bû. Îca gongî jê hez dikirin biçûkî navê îca digot Gezo, Gezo wek Gezo şêrîn e. Ew gundê wan bina mayî ne were esil gundê wan. E gunê wan gundê wan ê esil bina maye kurê. Rast rast. Îca dawiyê ku wer çêbû ew mew çêbû dijminatî çêbû berê pir bû. Wer hasilî ji bina ma dewletê wan rakir bela mela çêdibû li gund. Îca li Melemûs ava kiribûn Melemûs bûn. Rast rast. Wer hasilî hekayeta wan dû dirêj bû gelek jê min ji bîr kirin. Pir derdî din wan jî di ber dikişandin. Îja ma îja mesela min neyse çû diyara ne ne meseleyê bi serê me hatiye. Serê dê bavê me hatiye. Veya serpêhatiya mala we ya malbata we bi xwe bi xwe bi serê we hatiye. E e serpêhatiya malbata me û mala bavê me ye. Diya me ji me re qal dikir û heçî godarî jî bike bege ecibandin rehme Xwedê li gora dê û bavê wan be. Û hê hene jî Xwedê wan stara xwe bi ser wan de vêya hikayeta me gelek di nav re min ji bîr kirine ne îşê feleket yanî îşê Xwedê Teala ye mere nizane çi tê serê me re. Ê temam dayê mala te ava Xwedê ji te razî be. Me tam Ehmed kişî.